Silav û rêz, silav û rêz bixêr bên ser çava. Wîn bixêr hatin, biborin ku min pîçekê live texîr kir. Belê bawer bikin ne bi destê min bû çunkî bû cara êkê bû min diviya ez lifeê xwe bi rêka YouTubeê xwe jî belav vekem lê ew kare ez tê de hê serketî nebûm bi rastî jî lewma jî min hêma hêla ku ez tenê bi rêka Facebookî ez lifeî belav vekem. Bila bimînît bo carê têt YouTubeê de. Belê daxwaza lêborînê tiyem her çende min piçekî ez texîr bûm bes dê îşallah babetekî gelekî giring bît û dê babetekî mifa bît û dê du sê tewera her çende min li ser taytilî jê nivêsay ku Babetê me yê ev şeve dê bi vî şerê ragihandinê yê îlamî di navbera opozisyonê û desthilatê de bît û her wisa jî li xaleka dijîk ya giring ya hey li ser kongirê partî û ew diz û melaq û kurên yên ku heqê kartekê di berîkê de ne û spêdê heta êvarî bo partî û mala Barzan xwe tilavên. Bi rastî jî ev karê tenê naêne qebîlkirin û ev karên henê li bajêrekê wekî Duhokê an parêzgeha Duhokê em şên bêjîn wextê dibêjîn parêzgeh em behsê hemî cihekî dikeyn. Bi rastî jî partî û kongirê xwe dê bajêrê me ku landka şehîdan e dê bajêrê me pîs ken dê Kongirê xwe yê çepal vî bajêrî pîs û çepal ken. Lewma jî me diviya xala dî jî ke ez bo hewe destnîşan kem, me diviya bi hindekî li ser dirêjkirina mawê Perlemanê Kurdistanê ez rawistim û ez bo heweyên hêja aşkera kem ka boçî Partî û Yekêtî viya maweyê Perlemanê Kurdistanê zêde ken. Ew jî xaleka herî giring e û ew xale ew e ew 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 xala geleka giring ewa bi jiyana me hemiya ve girêdayî û ez dê gelek xaleka giring ji bo hewe an jî hindek pêzanînê giring bo hewên rêzdar aşkera kem ka boçî Partî û Yekêtî Viya mawê Perlemanê Kurdistanê paş bêxin. Em dê çend xolekeka an çirkeyeka xwegirîn heta hevalêt me amade bin rêjeyeka berçav da ku em bişên zîtir Vî babetî pêşkêşî heweyên hêja bikeyn û beyne ser her sê tewerên xwe û bi rastî jî karekî dî yê gelekî dilxweşker evroke her di demekî kurt û nêzîk da min gulê bû ku Selaheddîn Behaeddîn rêkxerê giştî yê Hizba Yekgirtûa Îslamî ragihand ku piştî şeşî heyvê perlemanterên Yekgirtûa Îslamî daxilî Perlemanê Kurdistanê nabneve û ew mûçê ji piştî şeşî heyvê tête wergirtin mûçeyekî heram e û mûçê perlemanekî mawe bi ser çûye û ev karê henê ne karekî kurdayetî ye û ev karê Yekgirtûa Îslamî kirî bi rastî jî cihê dilxweşiya me hemiya ye. Me hez dikir hemî hizb ev biryara henê dabaye wekî Yekgirtû wekî Newey Nuê ku Fraksiyonê xwe ji perlemanê yê yê em şên bêjîn markêta ya Celal Talebanî û Mesûd Barzanî kêşawa. Çimkî ev markêta Mesûd Barzanî û Celal Talebanî kengî bi vê dê amilêt xwe derêxin, kengî bi vê tin dê rêveberê markêta xwe ji kar kêşin û dê bêjin dê çênabî tu bêye karî û kengî vêriya jî dê xebenkê Markêta xwe în nexarê, dikana xwe în nexarê û bi keyfa xwe ne. Kengî viya jî dê amilekî betal ken û key viya kêşkî bînin jî dê înin. Belê. Ji ev rû pê ve ev karên têne kirin piştî hilbijartinên bêt ev karên henê dubare nabin û bi rastî jî ez xwe gelekî gelekî dilxweş im çunkî ez baş baş dizanim hevpeymana glopa sor ya bo partî û yekêtiya hilkirî lewma jî vê gavê newêrin bêne hilbijartinê di Herêma Kurdistanê de. Min divêt ku hîn vî babetî an jî vê layfî şêr bikin li dev xwe û belave bikin li dev xwe û hevalêt xwe jî gazî bikin û vî babetî layk û komênt bikin da ku em pitir pêk ve bişên xizmeta êk bikeyn û da em bişên hindek gotina ragehînîn berev yekrêziya opozisyonê û berev yekêtiyeka ya dengên nerazî da ku em bişên Pişta van cot binemalên diz û xaîn û talançî li erdî bideyn. Û bi rastî jî gelek kes hebûn û gelek kes hene jî demê behsê van çalakvana dikin û van azadîxwaza dikin ev ê ji derveyî welat bi taybet dibêjin hîn yê li pişta kompûterî û hîn yê li pişta qenepê xwe an jî li pişta laptopê xwe Û cihê heweyê xweş e, belê hîn dixwazin berê me bidene mirinê, berê me bidene serhildanekî an berê me bidene kuştinê an berê me bidene hindek karên nerewa. Lê li vê dirkê min divêtin ez bijime wan kesa. Ew gotine bi rastî jî axiftinê twînîn in, belkî axiftinê parastinê ne, belkî axiftinê asayîşê ne, belkî ev gotinê mirovê tirsonek û newêrek û caşên Yên berderê leqê û malbendî ne têne kirin ku divêtin wireya xelkê Kurdistanê bîne xwarê û xelkê Kurdistanê bi vî şêwazê henê naête bi bêdengkirin. Xelkê Kurdistanê bi vî şêwazê henê naête bi zulm lêkirin û heta hetayê yê bêdeng bîtin. Belê divêtin her kesek bizanîtin evroke hevîrê Gotin û layfên çalakvanên û û çalakvan û azadîxwazên dervey welatî evroke hevîrê wan afya vexwarî û partî û yekêtî newêrin ji ber wî xelkê van çalakvana li ser gotin û layfên van çalakvana hatîne hişyarkirin evroke partî û yekêtiyên diz û gendel û xaîn Partiyên talançî newêrin daxilî Perlemanê Kurdistanê bin û hilbijartina bikin. Lewma jî ewana mawê Perlemanê Kurdistanê dirêj kir û wana divêtin ev e li hîleka dî bigerin an teşqeleka dî bigerin da ku pitir bişên sextekariyê di hilbijartina da bikin lê hevpeymana ya gotiyê ji vê carê pê ve hîn neşên ji evro pê ve Sextekariyê bikin û ew sindoqên hewe dizîn ji Ewropê ve em naêxîne destê hewe de. Lewma jî xwîşk û birayên ezîz em diêne ser babetê xwe yê êkê ku ev şerê îlamî ye ev ê di navbera desthelatê û opozisyonê de û desthelat kê bi kar tînît û opozîsyon çi diket û bersivên baş bo êk bi rastî jî ev rûke em ji hemî demekî pêdivîtirî yekrêziyê û yekdengiyê û yekbûnê ne. Lewma jî demê min postê xwe şivêdî belave kir ku ez dê bersiva Elî Hemesalihî dem, gelek kes hatin evên goranxwaz. Gelek bêrêzî jî bi min kirin lê min li ser wan a ez yê bêdeng bûm û ez bi gavê jî yê bêdeng im. Lê min dizanî ku ev ê tenê goran in hêşta. Lê kîj goran in? Tu kîj goran î tu têy berevaniyê ji Elî Hemesalihekî dikey? An tu kîj goran î ew ê te digotî dê guhorîn? An jî tu erê bes tu neşiyayî miletî bigorî te xwe guhart. Û tu wekî goranek bûye caşê berderê mala Barzan, ev rûke çi ferqî di navbeyna kesekê wekî Elî Hemesalih û Rêbaz Hemlanî de ne? Tu çi bêjiye min bê zehmet? Çi ferqî di navbeyna Elî Hemesalih û Rêbaz Hemlanî de ne ew ê bûye caşê berderê mala Barzan? Te zanî û evê henê min divêtin ez vê xalê jî bikem û bêjim ez vê gotinê nakem wekî dijayetiyek ji bo kesekê wekî Elî Heme Salih. Lê hindek rastî hene em dê bêjîn ne bi dijayetî û bila kesek jî xelet di gotin û axiftinê min negehît demê ez postekî dinivêsim li di berjewendiya opozisyoneka mîna Newey Nwê de an jî. Berevaniyê dikem ji opozisyoneka wekî Newey Nwê an jî ser şexsê berêz Şaswar Ebdulwahid. Wateya wê ne ew e ku ez Newey Nwê me. Wateya wê ne ew e ku ez mirovekî yê yê şaswarî me an jî ez rêkxistina Newey Nwê me an jî Newey Nwê harîkariyekê bo min diket an parekî didete min an miaşekî didete min. Nexêr. Xwedê ser şahid e. Ez kesekî. Azadîxwaz im, ez kesekî serbixwe me, ez bi hîç hizbekê û rêkxistinekê ve yê girêdayî nînim. Û ez heta ez nebînim rêkxistinek ji can û dil ya ji bo Kurd û Kurdistanê kar û xizmetê diket, ez bi resmî kar nakem di wê rêkxistinê de. Ez bi fermî mûçeyekî jî ji wê rêkxistinê wernagirim. Lê her gaveka ez bo me rêkxistinek di. Hizbekê de, wî demê ez dê dest ji vê çalakvaniyê berdem. Ez dê dest vê rexnegira siyasî berdem. Çunkî mafê min nabîtin hingê ez bêm bibime çalakvan an jî bêm bibime rexnegirekî siyasî di layfa de an jî di Facebookî de an di kenalê xwe yê Youtubeyê de. Belkî dê rêkxistina hizb wê hizbê kem ewa ez bûyme layengir. Belê ez wekî kesekî Kurdistanî Û ez wekî kesekî bêlayen û ez bi tenê di berjewendiya xelkê xwe yê hejar û yê zulmlêkirî de dixwazim ku hîç kesek piştevaniya desthilata diz û gendel û talançiya mala Barzan û mala Talebanî û caşê twa ku goran in Bi 25 kursiya evroke boyne caşên Partî û Yekêtî her kesekê berevaniyê ji van hizbên diz û talançî û xaîn û diz biket, ez dê awisa qelemê xwe di nav çavê wî re kem û ez dê li dij rawistim çunkî kes neşêt min li dijayetiya wan pirawistînê te. Lewma jî. A ji ber vê çendê demê ez harîkariya opozisyonê dikem an jî ez piştevaniya opozisyonê dikem ne wek layengirekê yê yê hizbekê ve girêdayî an jî bi newey nûyê ve girêdayî ez piştevaniya ya ya opozisyonê dikem. Belê were ez bo te tiştekî rûn kem. Tu were bo min hizbekê li Kurdistanê bîne derê ji ji şexsê berêz Şaswar Ebdulwahid û û colaneweya Neweynuê zêdetir bişêtin berhingarî van diz û gendela bibîtin. Tu bo min kesekî, hizbekê bîne derê bişêtin wekî berêz Şaswar Ebdulwahid û Neweynuê dizî û gendelî û xiyaneta van cot binemala aşkera ketin. Kî tişêt bo min vî vî tiştî aşkera ket an bêjît filan hizb ya hey kes nîne ji van zêdetir. Lewma jî tu jî mecbûr î û pêdivî ye li ser te jî û li ser me hemiya jî em piştevaniya neweyî niwê bikeyn wek opozisyonek. Em dê piştevaniya opozisyonê keyn, em piştevaniya Şaswar Ebdulwahid nakeyn wekî take kes, wekî şexs. Em bi tenê evroke bi hizra xwe ez wisa dibînim û ez li dev xwe yê dirist im û pisyara gelek kesên siyasî û û hêja min kiriye ku ev gotina min pesend kiriye evroke Bi tenê em ne dişeyîn ne bi şerê çekdarî û ne em dişeyîn bi şerê yê yê aborî, partî û yekêtî ji nav bibeyn. Belê em dişeyîn bi rêka opozisyoneka rast û dirist bişeyîn, bi rêka dengdanê partî û yekêtî lawaz keyn, zeîf keyn an nehêlîn. Û evroke take rêka em bişeyîn dengê wê zêde keyn newey nwê ye. Û ev rûke Yekgirtûa Îslamî jî xwe da li gel Newey Nûê. Lê hêvî dikem ku ev opozisyonên pêkve evên nerazî ji partî û ji vî sistemê yê yê xiyanetkarane vê desthelata diz û gendel û talançî yekgirtinekê yekrêziyekê di navbera opozisyonê û dengêt nerazî de peyda bikin. Da ku em pêkve bişên xwe ji van diz û gendel û xaîna qurtal keyn. Lê li vê dirkê eger bê tu kesekê wekî Elî Hemesalih behsê Çavîlan biket û ku Şaswar Ebdulwahid pê mutehim ket te Çavîlan ji kîrê înaye, ev serwet û samanê te yê ji kîrê boye, ev serwet û çêy bêjiye berêz Şaswar Ebdulwahid te ev serwet û samane ji kî ve înaye. Çunkî Şaswar Ebdulwahid ne mirovekî mirovkuj e û Şaswar Ebdulwahid û neweyên wê ne talançî ne û ne qolbir in û ne. Rojnamenivîsa dikujin û ne opozisyonê jî binpê dikin û bêrêz dikin û bêqîmet dikin. Eger çar tiveng di destê pêşmergehekî dabane û li dewr û berê kesekî wekî Şaswar Ebdulwahid dabane wekî Bavil û wekî Qubat, wekî Nêçîr û wekî Mesrûr, ev rûke tu netwêriyayî behsê wa jî bikey. Tu netwêriyayî behsê kak Şaswar Ebdulwahid jî bikey. Belê tu boçî dişêyî behsê çavîlan dikey ku sed donemêt erdî te yê dest xwe ve înayn filan salê hosa bû û eve belgêt min in û tu belga bînî bo me daniye ser mêzê, tu dişêyî bêjiye min bê zehmet te ew belge ji kî ve înayne an kê dayne te heger parastin û asayîş û zanyariyê ew belge nedabine te. Tu çey bê zehmet bêjiye min te ew belge ji kîrê înayne. Tu çey bêjiye min kanê Celal Talebanî û kurêt xwe sed donemêt erdî pitir ji 150 donemêt erdî li girdê Debaşanê çawa bi dest xwe ve înayne. Tu çey vê rexnê li Bavilî û Qubadî bigirî evroke bê zehmet. Elî Heme Salih. Tu çey girdê Zerdeke pitir ji sed donemêt erdîye li nîva Bajarê Suleymaniyê ku Noşêrwanî ji devê xwîna şehîdên Kurdistanê înaye der, ew ê tu dibêjiyê babê hejaran. Tu çi bêjiye min bê zehmet ewî ew sed û tiştek donemên erdî ji kî ve bi dest xwe ve înan. Tu çi rexnê lê bigirî, tu neşêyî. Boçî? Çunkî tu evroke yê di hikmeta caşa de. Ferqa te û Bavilî nîne, ferqa te û Mesrûr û Nêçîrvanî nîne, ferqa te û Qubadî û van diz û gendel û xaîn û talançiya nîne, çunkî tu yê rêzê caşa tiya mala Barzanî û Talebanî de xizmetê dikey. Dê were tu dişeyî bo min Elî Heme Salih behsê Serereş bikey ku ku gundekî kamil bi seda donemêt erdî Mesûd Barzanî ji xelkê serereş standîne û ji nav gundî jî kirîne derê. Û ew zirreqel'el wê dirkê ava kirîne ku li li Îtalya û ser demê Fîrewna jî ew avahiye li wê dirkê nehatîne avakirin û ew vîllaye û ew parçe biheşte li ser li ser hisêba xwîna şehîda yê hatîne avakirin. Tu ew zelamî te ew wêrekî heye Elî Heme Salih tu bêjî Mesûd Barzanî were te ev pareş te ev erdeşkîre înaye an jî te ev donemêt erdî bo çî ji xelkî standin tu ew zelamî vî karî bikey. Eger te we kirbaye û te rexne li we girtiban bila te li şaswarî jî girtiban wey ser her du çavêt min. Wey ser serê min. Wellahî da ez destxweşiyê li te kem. Wellahî ez jî da wekî te rexnê li şaswarî girim û da rexnê li newey niwê girim. Belê tu bêyî rexnê li şaswarî bigirî çunkî şaswarî rexneka li te girtî eybeka mezin e bo te. Şermeka mezin e bo te tu opozisyona ya ya newey niwê bêqîmet key an bêrêz key an bişkênî li pêş çavêt xelkekî zulimlêkirî. Eve kêmatiye. Tu dişêyî bêjiye min bê zehmet. Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe li gundê dûrê sed bi sedeha dîsa donemêt erdî yê ji xelkê gundî standîn eve bi sedeha sal e ew xelke li ser wî gundî û ew vîllaye li serê wan gira avakirîn û ew kar û xebat û xizmete hemî ya wa feqîr û jara hate jibîrkirin û ew feqîre bi dîv Kerkê xwe ve an jî dîv paskê xwe ve yê li wa ra yê birsî têt û çît û wa don wan wan girêt ku ew vîllayên hindê yê giranbiha lê hatîne avakirin tu çey rexnê li Mesûd Barzanî û Nîhad Barzanî û û û û Sîdad Barzanî bigirî. Tu çey bêjî Ew ew melha Nêçîrvan Barzanî li miqabilî ziyaretê Şêx Ehmedê Barzanî ava kirî û vê dîmahîkê Mesûd Barzanî çoy Mesbeha wê tijî sebbe kirî tu çê rexnê li vê çendê jî bigirî? Tu neşêyî. Elî Heme Salih, Lewma jî min got bû ez dê bersiva te dem. Eybeka mezin e tu rexnê li opozisyoneka ya şerîf ya bi exlaq bigirî wekî newey nwê. Erê Elî Heme Salih, Tu dişêyî behsê babê hejara bikeyî ku Nûşêrwan Mistefayî ku endazyarê şerê birakujî bû. Endazyarê şerê birakujî bû Nûşêrwan. Tu bikeye babê hejaran. Belê tu neşêyî opozisyoneka ya ya her salê 10,000 aîle û xêzanên şehîda yên feqîr û jarên Kurdistanê neftê bidetê an jî avê bidetê vê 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 germa havînê li paytextê te evê tu lê dewamê dikeyî wî perlemanê diz û gendel û xaîna. Av nîne li wa gereka vexwin. Û newey Nuê û Şaswar Ebdulwahid yê çît ava sar bû wat kete tankera û betin sondê wat kete tankerê di banê te de û tijî av diket û ne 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 filsekî ji êkî wergirî tu di ser hesêba xwe. Tu dişey vê çendê bi helsengînî? Erê tu dişey bêjî kanê kanê Şaswar Ebdulwahid çi diket û çi naket bes tu neşey bêjî Kanê Mesrûr Barzanî û û Mensûr Barzanî çi dikin? Erê tu dizanî ew ew palawgehên kaşê ewên ku sebebê seretana ya hemî parêzgeha Duhokê ev rokê hate girtin belê berî du sê rojeka Mesrûr Barzanî hat li ser hesêba xwîna şehîda palawgeha Lazan vekir bi sê milyarên dolara li ser hesêba min û te û wî yê dî û yê dî û xwîna şehîdên Kurdistanê. Erê tu çê bêje min Elî Heme Salih, Mensûr Barzanî palawgeha Lazan bi sê milyarê dolara, sê milyarên dolara ya ava kirî û ne ji bo hizbê û ne ji bo hikmetê û ne ji bo hawilatiya, tenê ji bo Yasir e Nasirê kurê wî Eciya Zehtotekê yê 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 nefam e li ser navê wî ya çêkirî û û heyvê bi seda milyonê dolara Di wê palawgehê de têne berhem înan. Erê tu çiyayî? Tu çêyî pê zehmet bo min rexnê li vê çendê bigirî? Elî Heme Salih, Heta tu bêyî êk ji te qebî diket tu bêyî rexnê li opozisyonê bigirî. Opozisyon jî ne di bêxwedan in. Lê opozisyon bêrêz nînin. Wekî te li ser du hebla nareqisin. Û ew kesê dîfaê jî ji goranê diket ew jî caşê mala Talebanî ye û caşê mala Barzanî ye. Çunkî me hingê heş Noşêrwanî dikir, me hingê rêz li goranê digirt û me dengê xwe da goranê û me pêkve piştevaniya goranê kir, belê hindî goran ne di hikmeta Herêma Kurdistanê de. Subahî, Şaswar Ebdulwahid û Neweynuê jî biçine hikmeta caş Barzaniya û Caş Talabaniya da wellahî dê wan şermizar kem, wellahî rexnegirêş hemiya mestir ku ez rexnê lê bigirim dê Şaswar Ebdulwahid bîtin. Belê hindî Şaswar Ebdulwahid opozisyon bîtin û kar dijî van cot binemala biket wellahî dê vî çavî gorî wê opozisyonê kem. Û divêt em hemî jî wê opozisyonê çavêt xwe da bigirîn. Lewma jî divêtin ew kesê Yê yê berevaniyê ji te bike tu bizanî kî ye û ew kesê dijminê te ye jî divê tu bizanî kî ye. Birayê berêz, wextê tu tu bêyî û tu temaşa ke ye opozisyonekê evroke bi can û dil kar û xizmet û xebatê diket ji bo bo xelkê xwe û ji bo bo welatê xwe tu ji nîka bêyî nesaxiya kesekê wekî Kazim Farûqî tu bikeye Xiyanetek ji bo wê opozisyonê. Erê kak Elî Heme Salih te te bi xwe negot kak Farûq yê nexweş e û yê xeter e û dixtora 72 saet yê daynê. Panê ev e du 72 saet bi ser Doktor Farûqî veçûn û û kak Farûq hêşta yê dijîtin û îşala dê bi selametî jî çîtin û rabîte ve. Û îşala dê bi selametî ê te nav eyalê xwe da û dê ê te def wê dayika rebena bi çavê digirî ve çavpêkeftina xwe ya rojnamevanî hêlay. Lê li vê dirkê kak Elî Heme Salih divêtin wextê tu rexnê digirî, tu wekî Kurdistaniyek rexnê bigirî, tu ne wekî layengirek ne wekî kesekî yê yê opozisyonekî xwe diyar key û tu kesekî di hikmeta diz û gendela de kar û xizmetê dikey. Tu yê di hikmeta ka diz û bêrewişt de kar û xizmetê dikey. Kakê Elî Heme Salih divêtin tu vê çendê baş bizanî. Ez nehatîme vê dirkê ez bêrêziyê jî bi te nakem. Ez nehat û ez ne bi te nakem ez kesê nakem. Belê rexnê dê li te girim çunkî tu yê li ser rêgeka xelet. Çunkî tu û hem opozisyon xwe diyar dikey û hem jî tu yê têy daxilî hikmetê dibî û tu ji perlemanê Kurdistanê jî xwe nadeye paş. De were ez pisyarekî ji te bikim kak Elî Heme Salih. Her sê perlemanterên Newey Nwê biryara day piştî şeşî heyva 11 dest ji Têkeliya an jî dest bi dewama perlemanê Kurdistanê bikin çunkî ew perlemanê mawe bi serçoyî ve ji evro pê ve yê expire e û xiyanet e em dewamê tê de bikeyn. Te xîreta Mujde Mehmûdê heye ku Mujde Mehmûdê ev biryare day wekî şêrejineka Kurd. Te ew xîrete heye bêy wekî. Mujde Mehmûdê dest ji parê xwe mûçê xwe yê perlemantariyê berdey û dest ji Perlemantariya xwe berdey û dest ji xanenişîniya perlemanî berdey. Ha eve berhemê Newey Nûyê ye. Tu were berê xwe bide Newey Nûyê û tu were berê xwe bide gorana sifir deng li Bexda înayn. Neh kursîk Newey Nûyê li bo perlemanê Iraqê înan. Eger tu bêy û temaşa bikey ew Sûdaniyê ku hatiye raspardin wekî serokê hikmeta bêt ya Iraqê anku serokwezîrên yên Iraqê ya bêt hate def Kesekî wekî Berêz Şaswar Ebdulwahid û daxwaz jê kir ku ew daxilî hikmeta ya Sûdanî bibîtin. Berêz Şaswar Ebdulwahid li ser Fêsbûkî û di akawentê xwe da belav kir, re'ya miletî xwest ku em daxilî vê hikmetê bibîn an ne. Tenê re'ya xelkî xwest, dilê xelkekî nebû. Daxilî hikmeta ya Sûdanî bibît û Kak Şaswar Ebdulwahid dest ji hikmeta ya ya Sûdanî berda û daxilî hikmeta Iraqê nabîtin. Eger tu bêyî û tu hizrêt xwe bikey. Eger çi nebît pirêka wa neh kursîka Newey Nûyê dê du wezareta wergirît, dê du wekîl wezîra wergirît û dê du midîr ama wergirît. Tu zanî berhemê çar sala An jî em diçên bêjin berhemek berhemê salekê yê van her şeş pilleya an jî van her şeş mensiba di hikmeta Iraqê de pitir ji milyar û nîvê dolarî ne. Eger tu çar sala hesêb key şeş milyarên dolara dê berhemê yê Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê bin di hikmeta Iraqê de. Çimkî hemî diz in. Bi tenê çin da diziyê bikin. Lê li vê dirkê Şaswar Ebdulwahid Û newey nû wê biryar da ku daxilî hikmeta Ebadî ya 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 Sûdanî nebin. Erê te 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 gorana xwe dît sala 2014 de çawa berî partiya çû daxwaza ya ya destkefta kir û daxwaza wezareta kir û daxwaza midîr amî kir û daxwaza pêk înana hikmeta Iraqê kir. Erê te li 2014 û li 2018 te dît çawa goranê bi çav û dev ve xwe havête ber pêt Mesrûr Barzanî û Nêçîrvan Barzanî da bi zîtirîn dem hikmeta Herêma Kurdistanê bi kar bînin da pitir bişên destkefta bi dest xwe ve bînin ha ewe gorana ya Nûşêrwana digotî dê guhorîna keyn. Dê guhorîn. Hewe hosa hewe xelk neguhart belkî hewe xwe guhart. Û eve karekî bi eyb bû, eve karekî bi şerm bû. Milet li hewe vegeriya. Hîn ev rûke wekî caşan e li ber derê malbendî û leqê li ber derê kesekî wekî Mehmûd Sengawî û Mala Bextiyar û filan û bêvana Se'dî Ehmed Pîre ji bo şîvekê, ji bo mêhvandariyekê. Û şnîka hîn bi navê opozisyonê taxivin û ser hindê re jî hîn tên opozisyonê li ber dilê me reş ken an jî Şaswar Ebdulwahidî bi xaîn qelem den an jî bi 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 kesekî yî diz li qelem den. Eybeka mezin e. Bi rastî jî şermeka mezin e. Lê li vê dirkê min divêtin ez bêjime xelkê xwe yê hêja. Divêtin em gotinê di van kesan neeyne xapandin. Divêtin em gotinê di van renge mirova evê ser du hebla du werîsa direqisin neeyne xapandin. A lewma jî divêtin em bizanîn ka nê kî dostê me ye û kî dijminê me ye. Divêtin em bizanîn ka kî di berjewendiya me de kar û xizmetê diketin û kî li dijî me kar û xizmetê diketin. Li wan di wextê tu temaşa bikeye êkê wekî ez nimûne vê carê Elî Heme Salihî bêjim ku yê mûçê xwe yê perlemanî wergirît û piştî şeşî heyva 11 wextê wextê perlemanê Kurdistanê expire jî dibîtin Elî Heme Salih dîsa jî diçte di perlemanî de û dîsa jî diçît wî mûçê heram wergirîtin û vê gavê yê li dijî opozisyonê dirawestît. Ev e nayête qebîlkirin bi rastî jî. Eger tu bêyî û tu temaşa keye van van renge mirova ev e boçî vî karî dikin. Ji layekê dî ve wekî min gulê boyî ji layekî jî ve evên henê Û gelek kes in bes ez dixwazim bes hema navê yê yê Elî Heme Salih bidem ku evana jî divêtin Perlemanê Kurdistanê yê bêt di helbijartinê di bêt de lîstekê çêken û ev lîsta henê bo bi xwe propakindekê biken ku ew dengê di Silêmaniyê evên xelk dengê xwe dete. Newey Nuê wan dengaş Newey Nuê wergirî da bi xwe bînin. Belê hîn ma hîn her ew perlemantere nînin evê ceribandî evên ku hîn çoyne ber pêt Mesrûrî û Nêçîrvan Barzanî da hikmetê pêk bînin. Careka dî çi şêwe dê xelk dengê xwe de te hewe. Hîn çawa hizir dikin? Xelkek çawa diêtin bi gotinêt hewe razî bît û qaneh bîtin ku hîn kurdperwer in, welatparêz in eger tenê bo berîka xwe nebît hîn karê dikin. Lê li vê dirkê eger tu bêy û temaşa keye vî karê yê ev çalakvanêt henê dikin û vî xelkî wisa hişyar dikin û ev xelkê henê pêkve berev yekêtiyekê û yekrêziyekê çoye ku dengê xwe nadete partî û yekêtî û goran ev lewma jî evroke partî û yekêtî û goranê pêkve biryar daye ku berdewamiyê bidene vî perlemanî û berdewamiyê bidene dizîkirinê û wê xiyaneta heta vê gavê dikin û ev perlemanê evrokeyê Kurdistanê maweyê bi serveçoy û ew dewamiyê wê wî perlemanî da bikin û vî perlemanî Mûçê heram jê wergirin û bixwin. Lê li vê dirkê yanî bi rastî jî min nevêtin ez gelek li ser vê vî babetî birawestîm çimkî gelekî dilgiran e yî nexweş e. Min divêtin ez xala diwêj li ser kongirê partî û û kongirê yê yê evê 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 çepel evê pîs evê ku bêhna xiyanetê jê têtin. Ev kongirê ku Bêhna ya dizî û gendeliyê jê têtin ez pîçekê rawestim û bo bo xelkê xwe bi deme ronkirin û aşkerakirin ka ev kongirê yê yê partî bo çî biryar da bête Dihokê vî kongireyî birêve biben. Li vê dirkê xalaş hemiya girîngtir ew e ku ev kongirê henê yê hatiye danan da ku Xelkê Duhokê careka dî, yanî bibînît eve Mesûd Barzanî hat û eve qiyada diz û gendel û xaîna hat û û û dê kongreyê li vê dirkê wekî rêzgirtinek ji bo şehîdên parêzgeha Duhokê danît û dê vî miletî hosa di guhorîna ket û dê nizanim çi ketin. Lê li vê dirkê divêtin Partî û Mesûd Barzanî baş bizanin xelkê Duhokê gihiştiye wê qenaetê bi rêka kongrê hewe hîn Zikê pirsî têr nakin. Bi rêka kongreyî li parêzgeha Duhokê girê den hîn mûçê fermanbera û mamosta nadenê. Bi rêka kongrê xwe yê pîs û çepel dê Duhoka me pîs ken, dê Duhoka me çepel ken çunkî hîn çepel in, hîn pîs in, hîn xaîn in, hîn diz in, hîn talançî ne, hîn gendel in. A ji ber vê çendê eger bêto em temaşa bikeyne xelkê xwe, Ku ev xelkê hosayê dilsoz ji bo ji bo kurdayetiyê hin têhniyê kurdayetiyê ev rûke çar zehtotê vî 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 welatî vî miletî bi rê ve diben ku xwîna vî miletî mêt. Heta wê saeta partî û mala Barzan kongirê xwe jî digêrin heta wê saetê wê deqîqê jî stêr grûp diziya şewe û xwîna şehîdê dimetiye. Dokan grûp, Nokan grûp, Selaheddîn grûp, Qeywan grûp, Xiyanetê li xwîna şehîdêt me dikin û berdewam diziyêt me dikin. Lo heger tu temaşa bikey di heta wê deqîqa ku ku Mesûd Barzanî di wê deqîqa diaxivît jî nefta Kurdistanê çîte ji dervey welat boriyê jî da û tankera her birmîleka neftê 40 dolar ji vê jê bo şexsê Mesûd Barzanî ne. Ma xiyanet ji vê meztir hene. Emrê te 76 sal in tu tu dê 42 milyon 40 dolara key. Yani 80 milyon dolar heyvê bes bo rojê rojê biborin. Rojê bes yê Mesrûr Bar Mesûd Barzanî ne. Lewma pare nînin. Tu were berê xwe bide İbrahim Xelîl. İbrahim Xelîl Iraq xir pê dijiya ev rûkeftinê nîvek Mesrûrî îna sêcê bowiye. 100% bûye û eva dî jiyanê çêvaniye. Lewma pare nînin. Heger Timê dergehê Îbrahîm Xelîl têra mûçê fermanbera û mamosta hemiya heye. Belê eger eve nîvekê bet û yê dî nîvekê bet û li zona sewz Bavil û Qubat şirîk bin û û vî parey hemiyê biben ma dê çawa mûçê fermanbera û mamosta hebît? Ma dê kî paşkewtê mamosta û fermanbera de tê? Li vê dirkê Xwîşk û birayên ezîz, ev kongirê henê yê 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 partî ev rûke li. Dihokê digerîtin bi rastî jî bi tenê bêrêzîkirine bi xwîna şehîdên Kurdistanê, bi tenê bêrêzîkirine bi birsîkirina xelkî, bi tenê bêrêzîkirine bi dayikên şehîda, bi tenê bêrêzîkirine bi xwîna şehîda. Lewma jî divêtin em vî kongre çapal yanî heger pîçeka xîretê me hebaye li parêzgeha Dihokê divêt me serhildanek dijî vî Kongirê bêxîret û xayîn û û xedr û û û û û diz û gendela kiribaye. Eve talançî ne, eve diz in, eve gendel in, eve xaîn in. Divêtin em van qebîl nekeyn, evê tenê kurd nîn in. Evê tenê şnîka bi rêka kongireyekê xwe yê yê xiyanetkarane dê me xapînin da ku di hilbijartinê de bê da em dengê xwe bideynê mistehîl e. Ev tiştê he nebûye û nabît jî. A ji ber vê çendê divêtin xelkê parêzgeha Duhokê neyête xapandin. Divêtin xelkê parêzgeha Duhokê baş bizanîtin ku ev diz û gendelê tenê bi rêka kongirê xwe me naxapînin û em serdanaçîn. A ji ber vê ber van gotina jî min divêtin ez bêjime wan kesên ku bi rastî jî ev rûke ev rûke eyb e mirov partî bît. Ev rûke şerm e mirov partî bît. Lewma jî çawa bi çi eqil bi çi exlaq tu diçî propagandê bo partiya dikey? Bi çi şeref çi namîs ku yê te birsî diketin, yê te talan diketin, yê te dizîtin, yê te bê mûçe diketin, yê te yê te bê serwet û saman diketin berê xwe bide eciyekê wekî Yasir û Nasira wekî berê xwe bide eciyekê wekî Arîn û û Îdrîsa bi milyarên dolara yê li ber destî û te heqê Karteka telefonê nîne û ji nîka tu yê xwe tilavêjî dê kongirê mala Barzanê te kirin ma tu şermê ji xwe û babê xwe nakey? Ma tu eybê nakey? Bi rastî jî divêtin em em hindet nezan nebîn, divêtin eyb e bi rastî eyb e em hindet tirsîn, bi rastî eyb e em hindet bê cir'et bîn, bi rastî jî diviya em pêk ve li van diz û gendel û xaîna rabayneve û me pêk ve evê tenê ne'let kiribane Me nehêlabaye kongirê xwe yê pîs û çepelt axa landika şehîda da bigêrin ku dihoka dasinyaye, dihoka em lê ji dayik bûyn, axa me ye, axa bav û bapîrêt me ye, hewe bi kongirê xwe yê pîs dihoka me herimand. Eve, eve serê, serê çend heyvan e bes ew poster û Ew diayet û rîklamên hewe ji bo kandîdên xwe yên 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 koyle û melaq û bêxîret kirîn da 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 xelkê parêzgeha Duhokê hemî bi salekê bi wî mesrefî ête bi xwe dan kirin. Lê hîn yek sentî nadene feqîr û jarekî lê hîn yê bi sedeha hezar dolara dene kandîdekê xwe yê koyle yê melaq yê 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 bê yê yê xilole. Rastî jî eybeka mezin e. Dê vêca sibahî kandî derkevin dê dihola zirna jî ên panê dê buha firavîn firavîn namînin piştî piştî kongre xilas bîtin û pakîtê cigara jî namînin û 25 sor jî namînin û tu dê birsî dîsa jî çiya mala xwe û ew dê çî dibîte endamê serkirdayetiya partî dê heyvê 10 15 hezar dolara wergirîtin û te nan nîne li mala xwe bixwî. Ey xolî bi ser. Û tu vê gavê xwe bi tilavêjî ka di kengî kî bîte serokê partî, kî bîte serokê partî an ne bîte serokê partî dê çi guhorîna li Kurdistanê ket? Kî bîte serokê partî an kî bîte endamê serkirdayetiya partî kî dê zikê eyalê te têr ket? Kî dê mûçê te û paşkeftê te dete te? Tu hosa yê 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 nezan û gemje bî. Eybeka mezin e bi rastî. Şerm e em hinde bo partiya diz û gendel û xaîn xwe pila vêjîn û bikeyn û bêjîn. Ev partiya tu birsî kirî, tu rezîl kirî. Ev partiya şeref û exlaq bo xelkî nehêlayn. Ev partiya Kurdistan hemî kiriye tiryak û heşîş. Ev partiya hemî kolanêt me kiriye qumarxane û û û û û cihê leşfiroşa, eyb nîne careka dî û hemî jî yêt kurêt Mesûd Barzanî û birazayêt Mesûd Barzanî ne. Ev cihên pîçatiya jî hemî. De were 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 ji nîka were bibe partî an were dengê xwe bide partî ma te ma te xîret nîne. Ma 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 ev sere ka tê daye hey xolî bi ser. Tu çîşnîka propagandê bo parta diz û gendel û xaîn bikey. Ma ne eyb e, ma ne şerm e. Yanî bi rastî jî mirov gelek toret bît, gelek êciz dibîtin lê bi rastî jî hindek cara ne bi mirovî ye xwîşk û birayên ezîz. Belê min divêtin ez xala xwe ya dîmahîkê bo hewe behs jê bikem ew jî Paşveêxistina Perlemanê Kurdistanê ye. Wekî gavadî bo min nameyek hat û min xwendî dibêjin ku Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê îmza nekiriye li ser yasaya dirêjkirina ya. Mawê Perlemanê Kurdistanê. Heger ev karekîr bît karekî baş e lê dê ket eger evro ne sibayê eger sibayê ne heftiyeka dî dê her ketin çunkî ma çawa naket an jî dihêlîtin bo piştî kongirê xwe da çend rojekê dî jî bi ser ve biben. Lê eve ne giring e. Belê werin hizrit xwe bikin an jî ew kesên yên hizir dikin boçî partî û yekêtî mawê Perlemanê Kurdistanê dirêj kir. Xwişk û birayên ezîz, divêtin em hindekî di vî kawdanî de ji nav siyaseta herêmî û ya hizbî û ya navxweyî derkevîn, biçîne di nav siyaseta eqlîmî de û ji eqlîmê jî derkevîn, bikevîne di nav siyaseteka nêvnetewî û berjewendiyên dewletên zilhêz. Da koşnîka em bizanîn kanê boçî partî û yekêtî ev Perlemanê henê mawe dirêj kir û revîn ji hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê. Xwîşk û birayên ezîz, baş guhê xwe bidene vê xalê, ev xale bo me hemiya geleka girîng e divêt em bizanîn. Hikmetek ya hey dibêjinê El-Hukûme el-Xefîye elletî tuseytiru alel-alem. Ew hikmeta veşartî ewa deselatê li dinyayê diketin. Ev hikmeta henê masonîzm deselatê lê diket û serkêşiyê lê diketin. Ev hikmeta henê diktatora li Şerqil-Ewsat danît, Rojhelata Naverast danîtin. Û mawe an emrê van diktatora vêca çi kes bin an jî çi aîle bin. Ti cudatî nîne emrê vana an jî jiyê vana ji 32 bo 33 salan e. Lewma jî eger tu bêyî û tu temaşa bikeye emrê diktatorê me ku ne aîlekê yê xelkê aîlekên yê me du ne, emrê van jî yê berev 32 saliyê veçît anku yê berev dîmayîkê veçîtin. Lê evana ferz kir ser Vî perlemanê Kurdistanê ku mawê perlemanî dirêj ken da ew yasaya masonîzmê ya desthelata wê dewleta desthelatê li van vî Şerqil Ewsatî diket û van hikmeta biketin maweyê emrê partî û yekêtî û vê desthelatê bikete 32 bo 33 saliyê da. Lewma jî hevpeymana ya gotiye partî û yekêtî di hilbijartinê di bêt da Em dê çavdêriya sindoqên dengdanê kein. Hûn çavdêriya sindoqên dengdanê nakin wekî sala 92, 1992 û heta sala 2018 ku hevpeymana û Umem Mutehîde ji bo parastina berjewendiya xwe Du sindoq danev Partî û Yekêtî û û Encûmenê Helbijartinên Herêma Kurdistanê. Yek Partî û Yekêtî navên xelkî, cinsiyên xelkî hemî kopî dikirin û navêt wana û dengê wana dirist kir û dikire sindoqa da, yê dî jî teslîmî yê cihêt helbijartina dikirin û xelk çû dengê xwe dida. Xelkî di hemiyê dengê xwe dabaye opozisyonekê wê opozisyonê deng netîna. Boçî? Çunkî sindoqên xelkî dengê xwe day ew net hatine vavartin. Ew sindoqe da partî êtin asayîş û parastin da ên ku elesas em dê ên di çavdêriya sindoqekê ên da kes nedizîtin lê ewana ew sindoqê dengê xelkî birin kirine seyara da û ew sindoqê partî û yekêtî dirist kirîn înan da nev Çavdêrên hilbijartina di gotinê va vêrin, hey di sehkeyê partî 11 kursî kê li Dihokê heyn 10 kursî givirin. Wa babo willa me dengê xwe nedaye partî, belê ev gulope ji bo partî hate vemirandin. Ji evro pê ve eger ez bo hewe berawirdiyekê bikem ji berî vê gavê ji du sala 92 û heta sala 2018 heger Kurdistanê hemiyê dengê xwe daba opozisyonê, opozisyonê dengê pêdivînet înan wê hikmet danaba. Boçî? Çunkî Partî û Yekêtî hindî deng viya vane wan bi xwe dikirine sindoqê da. Hindek jî dane opozisyonê da ew jî hebin bes lawazî. Belê piştî Umam Mutehîde û û Masonîzmê anku hevpeymana anku NATO gotiye Partî û Yekêtî em sindoqên zêde nadeyne fewe em dê çavdêriya sindoqên dengdanê keyn. Lê ew sindoqên zêde dê Umam Mutehîde bin. Vê gavê partî dizanît bi rêka rawêjkarên xwe, bi rêka siyasetvanên xwe, bi rêka wan kesê bi milyona dolara lê serif dikin ku tenê rawêjkariyê bi wan dikin, evên ji Îsraîlê înayn, evê ji Emrîka înayn, evê ji Brîtanya înayn, hemiyê li dev wan a û vî miletî vî şêwazeyê bi rê ve dibin, ew dizanin ku ev rûke partî daxilî hilbijartina bin denga naînin. Lewma jî Heger vê gavê. Helbijartin bêne kirin, Kurdistan hemî dengê xwe bidete Partî û Yekêtî, Partî û Yekêtî wekî pêdivî denga naînin. Boçî? Çimkî ew sindoqên zêde, ewên tezwîr tê de tête kirin û dengê partî bimirînin, yê destê Uma Mutehîda de ew sindoqe dê êne îfrazkirin. Partî û Yekêtî ji kê ditirsin eger Dengdanên xelk dengê xwe nedete Partî û Yekêtî dê dene kê? Min divê di vê pirsiyarê ji Elî Heme Salihî bikem. Partî û Yekêtî ji ber vê çendê mawê perlemanî dirêj kir. Da ku hîleka dî bigerin da ku bi sedeha milyonê dolara bidene hindek muwezifêt Umam Mutehîde an yê hevpeymana belkî wan sindoqa careka dî bo çar salê dî bidene vê lê mustehîl e. Mustehîl e. Partî û Yekêtî, ez vê gotinê bo hewe wekî tarîx dibêjim, bila li bîra hewe hemiya bîtin. Partî û Yekêtî careka dî ne dibine serokê Herêma Kurdistanê wallah û careka dî jî ne dibine serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê. Partî û Yekêtî careka dî nabine serokê Perlemanê Kurdistanê jî. Û evê gotinê wergirin û evê gotinê bo tarîx bihêlin heger. 100 salê dijî û 100 carê dijî helbijartin bêne kirin, ne partî û ne yekêtî, ne dibine serokên herêmê, ne dibine serokên hikmetê, ne dibine serokên perlemanî. Aha ji ber vê çendê hevpeymana glopa wan ya temirandî û ew ji ber vê çendê newêrin daxilê helbijartina bin, aha ji ber vê xetê an ji ber vê xalê ewan ya xwe ji helbijartina dîr kirî û maweyê perlemanê Kurdistanê yê zêde kirî û piştî şeşî heyva 11 perlemanê Kurdistanê perlemanekî expire, perlemanekî yê mawe bi ser çûye û perlemanekî ne yê şer'iye, ne yê yê Kurdatiye û ne yê Kurdperweratiye û ne yê welatparêziye. Her kesekî biçîte wî perlemanî jî da mirovekî xaîn e, mirovekî caş e, koyle ye, melaq e û ebdê berderê mala Barzanî û Talebanî ye. Min silav û rêz yê bo hewe hemiya hey û destxweşiyê li hewe wan mêhvanê hatînet dîwana me da û guhdariya min kirî û van xalên henê min bo hewe bi vî şêwazey şiya rûn kem û hêvî û umêdêt min ji hevala ew in ku vî live î belavekin, share bikin û bo êk û dufirêkin da pitir xelkek heval û dost û birader vî live î bibînin û em hemî bimînet bin sîbera Yezdanê dilovan ve bawer ji min bikin, bawer ji Xwedê bikin azadiya vî miletî maweyekî gelekî kurt û kêm yê may nemana Partî û mala Barzan, Yekêtî û mala Taleban tinê demê helbijartinê bê bênekirin, bila şeş heyvê dî jî bo wan çine, saleka dî jî bo wan çine, belê piştî hingê ew dê çikin. Wellahî dê pişta we li erdî deng, wellahî ew dizî û gendeliyên wan kirîn sent sent dê ji çavêt wa înîne der. Hîvî û umêdêt min ji xelkê min ê hêja ew in ku yekrêziyekê bigirin û bizanin ku ez wextê piştevaniya newey nûê an kak Şaswar Ebdulwahidî dikem ne wekî hizbiyek, ne wekî layengirekî hizbî an rêkxistina wa ve girêdayî me, nexêr, bes çimkî wextê tu vê gavê bikeviyet nav bîreka avê da û tu neyê melevan bî demê tu zilkekî jî bînî tu dê xwe pê vegirî. Lewma jî vê gavê me kes nîne ji newey nûê û Şaswar Ebdulwahidî zêdetir ku em piştevaniyê lê bikeyn dijî van diz û gendela. Her gaveka, kekê min ê hêja, werin da çar sala newey nûê jî biceribînîn. Werin da çar sala dengê xwe bideyne newey nûê jî. Bo çî ne? Eger newey nûê wekî Berhem Salihî kir û wekî Nûşêrwanî kir û xiyanet me kir û em hêlayîne bi tinê, paşî kesek ji min dijwartir nabît ku ez rexnê li şexsê Şaswar Ebdulwahidî bigirim û li şexsê hizba newey nûê bigirim. Belê li vê gavê tenê divêtin em ji bo berjewendiya xwe wek milet berevaniyê ji newey nûê û Şaswar Ebdulwahidî bikeyn. Bi bêy melaqî, bi bêy koylatî. Wellahî we billehî her gaveka ez xiyanetekê Şaswar Ebdulwahidî bînim an ji newey nûê bibînim. Hîn min dê bi şêwazekî bînim ku hîn bawer nakin ev e ez im bi vî şêwazey rexnê li Şaswarî an newey nûê digirim. A ji ber vê çendê divêt em pêk ve evroke piştevaniya vê opozisyonê bîn, kes dilê me jê sar neket, ji evro û heta helbijartinê dibên parastin û asayîş bi hemî şiyanê dixwe ve, dê mesrefên zêde ken, dê parên zêde ken, dê kêşên zêde mezin ken û da ku bi tenê Şaswar Ebdulwahidî û Newey Nûê li ber dilê me sar ken û li ber dilê me bişkêtin. Çavê hewa maçî dikem lê em guhdariya parastin û asayîşên bêqedr û bêqîmet û talançî nakeyn. Dê destê xwe deyne nav destê êk, careka dî jî destxweşiyê li Yekgirtûa Îslamî dikem û destxweşiyê li fraksiyona ya ya Yekgirtûa Îslamî dikem û destxweşiyê li fraksiyona Newey Nwê û Kak Şaswar Ebdulwahid û berê Selahedîn Behaeddîn dikem ku biryar day piştî şeşî 11 daxilî perlemanê expire yê çepel yê xaîn yê diz û gendel û talançiya nabin. Em hemî bimîne di bin sîbera Yezdanê dilovan ve şeva hewe hemiya bimînît xweş.